Semana Tirkiye Rewşenbîrî ya pênciyê dest pê kir li roja 25 26 ê ve roja dawiyê ye. Ev semana giringiya xwe ye hey rewşenbîrên Kurd ji her çar parçeyên Kurdistanê careka dîtir li Duhokê pêk ketin û babetên gelek giring hatin behskirin. Yek ji wan babeta serekî rengvedana Enfala ye di edebiyata Kurdî bi giştî de di romanê, çîrokê, helbestê de ev yek ji babetên gelek gengeşer ser hatiye kirin. Her wisa babetê nasnama Kurdî, rolê nivîserên Kurd li ser parastina evê nasnamê, xala siyê ku me girîngî daye bo vê festivalê û mamostayên şehreza û akademî li ser axaftina nivîserên payebilind ew ziman, zimanvanî, Rewşa zimanê kurdî li parçeyê Kurdistanê û Sovyeta berê û li Ewropa. Em li Yekîtiya Nivîserên Kurd serferaz û gelek şad in ku cenabê Serok Barzanî teşrîfî nayî û bî çavdêrê fîstevala me û lê amade bû û peyveka gelekî hêja xwend û piştevaniya xwe nêkirbe bo vê meydana rewşenbîrî, nexasim ku li meha Nîsanê em hizûra cenabê bê bibînin û edanestanê berfireh li ser meydana rewşenbîrî û ragihandinê giştî kiribî. Ev fîstevale derencamê wê ye û ez bawer dikim jî meydan dê gelek xurt bît, piştî noke û semînarên me dê berdewam bin û spasiya hemû pişikdaran dikim ku dawa me qebûl kirine ji Rojhelat, ji Bakur, ji Rojava. Bo zanîn jî şandê Rojava vê carê pêtirî 40 nivîskar pişikdar in digel me. Ew ên ji aliyê dîtir derbas bîn û hatine ji Sêmalka şeş kes in û nêzîkî 40, 37, 38 nivîskarên dîtir yên akinciyên herêmê û Tenqat jîn û Hewlêrê vexwendîne û pişikdarên gel me û spasiya wan dikin. Vî rolekê ji wan tê derbînin û ev pêkkeftina me hêzeka rewşenbîriyê ya xurt peyda dike dijî tîrorê û hizrên geliyên Taristanê. Gelek spas bo we jî ku hînek nav me de ne wek ragihandin û dişên deng û basên fîstevalê rengekê ji wan veguhêzin. Xêr hatin.